ئاڕۆژی ساڵی تازەیە نەورۆزە هاتەوە جێژنێکی کۆنی کوردا بەخۆشی و بەهاتەوەیە. سلااوورێس ئەس شیار شەریف بەرازیمە ji Hewlêra paytext bûera me lê berî çend saetan ji pîrozbahiya Newroza Akirê hatim û hîn jî ew kelecana wê li ser min e. Podcast Kurdî qise dike ji podcastkurdî.com û hemû platformên podcastan hûn dikarin li me guhdar bikin. Berî ku ez qala Akirê û pîrozbahiya li wir bikim, divê ez çend tiştan li ser Newrozê bêjim. Wekû em gî dizanin, Newroz destpêka biharê û sersala Kurdî ye. Li gorî salnameya Kurdî em derbasî sala 2722 bû. Em Kurd bi hezaran salên 21 Adarê wek cejna Newrozê pîroz dikin. Newroz berî her tiştî cejneke neteweyî ye. Divê cejnê de Kurd bi gelemperî bi malbatên xwe re diçine serê çiyan, ji xwe re seyranê dikin û bêhna xwe vedin. Agir jî wek pîrozî û remzekê cihê xwe digire di Newrozê de. Li her çar parçeyên welatê me şêwazên cuda Newroz têne pîrozkirin. Li Bakur û Rojava bi gelemperî wek mîtîngeke propagandayê lê li Başûr û Rojhilat jî li Bakur û Rojava bi gelemperî wek mîtîngeke propagandayê li Başûr û Rojhilat jî li gorî reseniya wê tê pîrozkirin. Li Bakur wek her sal Newroza Amedê bala me hemiya kişand. Gelekî qelebalix. Ez bi xwe lê rast nehatim lê li Rojava jî li bajarê Qamişlo xelkê me ji bo Newrozê li hev civiya bûn neşaş bim. Li Rojhilat bajarê Sineyê wek navendeke Newrozê bû îsal. Li Başûrê Welêt jî ev demeke navçeya Akirêya bi ser dihokê ve bûye cihê pîrozkirina Newrozê û ne tenê ji Başûr ji her çar parçeyên Kurdistanê Kurd têne vir û tevlîşahiyê dibin. Ji xênî wê li Hewlêrê li Parka Şanederê şahiyek hate li darxistin û Serok Barzanî jî tevlîşahiyê bû. Arast ne ku tenê li bajarekî hate pîrozkirin lê li her çar parçeyan ev bajar yên girîng û taybet. Ez êdî werme ser Newroza Akirê ya ku her Kurdek dixwaze beşdar bibe tê de. Em çar heval ji Hewlêrê di saet 12 de birêketin lê diviya em zûtir birêketane ji ber ku însanên me Kurdên ku ji her çar parçeyan tên zûtir xwe digihîne wê derê ji bo ku cî bi dest wan keve. Wexta em di 12 de birêketin lê nêzîkî saet didiya em gihîştine wê derê. Lê mixabin ciyekî ku meriv seyara xwe park bike tune bû. Em li wê derê gelekî li hêviya ciyeke vala man û hêdî hêdî ber bi çiya ber bi bilindiya bajêr ve hilperikiyan. Akirê bi xwe gelekî dişibe bajarê Mêrdînê ew jî li ser çiyayan li ser giran hatiye avakirin û dukan û em bêjin şopên kevin jî gelekî li wê derê hene. Wexta ku em gihîştine wê derê nava bajêr ewa ku bala min kişandî li wê derê ne tenê Kurd Ereb û milletên din jî hatibûn. Bi taybetî Erebên Bexdayê îsal bi girseyî hatibûn û beşdarî Newrozê Akirê bûbûn. Lê wekû me di torên civakî de jî şopandî konsul û em bêjin rêveberên welatên derve yê taybetiyên Ewropî ew jî bi cilûbergên xwe yên Kurdî beşdarî şahiya li Akirê bûbûn. û wekû em dizanin cilûbergên me yên Kurdî jî gelekî girîngin ew remzeke kurdayetiya me ye, remzeke me bi xwe ye. Li wê derê şêwazên cuda yên cilûbergên Kurdî berçavê min diketin. Gelek wekû hûn dizanin gelek şêwazên wê yên cuda hene. Wek lewendî dibêjin ê şirnexî hene ji xwe girêdana şûtika diguhere, girêdana cemedaniyê diguhere, gorê eşîran û gorê herêman. û min li wê derê gelek şêwazên cuda dîtin. Ev 2 salin ji ber vîrusa koronayê mixabin Newroz bi girseyî li Akirê nedihate pîrozkirin. Lê îsal destûr hat, destûr derket ku meriv bi girseyî jî bikaribe beşdarî Newroza Akirê bibe. Ya min ev yekem car bû ku ez beşdarî Newroza Akirê bûm. Bi qasî ku bala min kişand bi berawirdî salên din Newroza îsal ya Akirê gelekî
خۆرتر بوو ji ber ku amadehiyekî gelekî baş hatibû kirin û wekû em dizanin û alayeke mezin ya Kurdistanê jî hatibû amadekirin li serê çiyê ve berdabûne xwarê. Di nava rojê de wexta ku em bêjin hê roj em bêjin wexta ku hîn roj neçûbû ava xelk ji xwe re wê derê digeriyan û em bêjin piyase dikirin çay û qehweya xwe vedixwarin hevdû nas dikirin lê êdî dema roj çû ava dinya tarî bû amadehiya ku hatibû kirin jî dest pê kir. Ji dû aliyan ve bi meşaleyan bi agir xelkê me yê Kurd em bêjin akirîyan bi meşaleyan berê xwe dane serê çiyan û alîkî din de jî dadketin hinek dadketin hinek radbûne serê çiyan. Ew bi rastî jî wek dîmeneke taybet bû meriv nikare pênaseya wê bike sûbsû. Ya ku bala min kişandî wek remz nexşeya Kurdistana me ya mezin jî hatibû çêkirin bi şiklekî bi çireyan neşaş bim nexşeya Kurdistana mezin jî hatibû amadekirin. Êdî piştî ku meşale ji serê çiya hêdî dadketine xwarê ji alîkî din ve jî fîşekên hawayî dest pê kirin û qasî ku min dît li gorî salên berê amadehiya gelekî baş hatibû kirin bi taybetî ji bo fîşekên hawayî. Hema bêje nêzîkî 10-15 deqeyan fîşekên hawayî berdewam dihatine teqandin û bi şêwazên gelekî ciwan bi şikl û şemalên gelekî ciwan ew gelekî bala min kişand. Êdî piştî ku hawayî fîşek xilas bûn piştî 15 deqeyan xelkê me hêdî berê xwe dane malên xwe. Ev tiştekî gelekî xelet bû bi rastî me jî wisa kir û ji ber ku hemî xelkên li wê derê ê ku ji derve hatibûn ê ku li wê derê dijiyan bixwan bi hev re bi rê ketin ne wek îzdihamekê lê qelebalixiyeke mezin hebû li wê derê em bixwe em çar heval nêzîkî saetekê saet nîvekê em di trafîkê de man paşê em vegeriyan me rêyeke de bikaranî çiku rêya sereke tije bibû kes nikaribû biçiya û amadehiya hikûmetê jî gelekî baş bû ne xirab bû bi rastî. Hêzên ewlehiyê li wê derê bûn hêzên ewên tenduristiyê yên agir vemirandinê hemî hazir bûn amade bûn ji bo ku eger tiştekî nexweş rû bide karibin müdaheleyê bikin. Êdî wexta ku em ji wê derê bi rê ketin ber bi Hewlêrê ve her di ser rêya Hewlêrê de jî trafîkeke mezin hebû wexta ku me xwe gîştan der rêya Hewlêrê jî trafîkeke gelekî mezin hebû em li wê derê jî bi saetan man. Hêdî wexta ku em hêdî erebe seyare gelekî hêdî bi rê ve diçûn bi rastî. Êdî saet dema ku saet bû 11:30 me xwe gihîştan de Hewlêra paytext ku di heman rojê de li wê derê jî şahiyeke Newrozê hatibû li darxistin û gelek kes beşdarî wê şahiyê jî bûbûn. Newroz bi hezaran sal e wek remzeke me ye. Me di Newroza de gelek xweşî jî dîtin lê mixabin me gelek reşî jî dîtin taybetî li Bakur di van salên dawî de di salên nodî de. Lê Newroz cejneke cejin xweşî ye cejin aramî ye cejin hevdû qebûlkirin e. Em Kurd divê berî her tiştî hevdû qebûl bikin bi fikrên cuda bi nêrînên cuda em hev nas bikin nêzîkî hev bibin. Cejna me hemîya pîroz be. Newroza we pîroz be. Podcast Kurdî qise dike ji podcastkurdî.com û hemû platformên podcastan hûn dikarin li me guhdar bikin.